Helbete niha bo merselê entegre em wekî YPJ tekoşîna wê dikin. Çawanî me destpêkê şerê DAIŞ'ê de tekoşînekî dijwar da pêşengtiya wê kir. Ana merselê entegre jî helbete zîhniyeta desthilatdarî a olî qolay qolay nîne ku jin di artêşê de fermî qebûl bike ji ber ku zanistiya wan ew qas ne demokratîk e ne berfere ye. Ji ber wê jî her daîm vê bi zînetê jin biçûk dîtiye û bi jinê re jiyanekî demokratîk jê fehm nake. Ji ber wê çendê jî em jî wekî hêzê YPJ hetanî dawî em ê tekoşîna xwe bidin meşandin. Mafekî me yî rewa ye, muxebretê me ewqasa zêde ne. Di aliyê şer de dema me şer kir ev pergal ev şexsana ne li vê derê bû. Me va welat parast û heta bi lehî me pêşiya qetil'amên giştî gelê Sûrî girtiye, gelê cîhanê girtiye.